bikujin. Ew dikarin me bikin zêndana de. Ew dikarin me bihêlin birçî. Ew dikarin me kuçber bikin. Lê ew nikarin îrada me bişkînin. Ew nekarin baweriyê me kêm bikin. Ew nikarin asta tekoşîna me nizm bikin. Em dibêjin berxwedan e û serhildan e û întîqam e li hember xiyanet û bêbextiyê. Ev rûyê heye reş qey wê heta kengî xwedî lê derketin hebê. Mafê mirova tu li kî dê yî? Aştîxwaz no hûn li kî dê ne? Edaleta dinyayê qey hûn li kî dê ne? Keçên Kurda tabxa sisê de tavêjin. Banga min ji gelê Kurd re, banga min ji gelê aştîxwaz re, banga min heçî kesê hij însanetî û mirovahiyê dike. Hefqa me zeret serê gela hatin. Leyla Qasim ji bîra we çû, lê Leyla Qasim hate bîra we nûvejen bî. Va tabxa sisêya de avêtin. Hêdî şerm e em ne yek bin. Hêdî şerm e em dijminê hev bin. Hêdî şerm e em ne bira bin. Heger em nebin bira, em her demê di ber xêdevê gura bin. Ez dibêjim hemî destê xwe bilind bikin, tenê me ne yek welatê Kurd heye. Me yek welatî Kurd heye û tenê em miletekî Kurd in. Em her kesî di nêv xwe de himbêz dikin. Bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Kildanê xwe, bi Siryanê xwe, Hemî mikewinê di rojava de jiyan dike. Em ne tenê dibêjin yek al, yek ziman, yek milet. Dijmin vê dibêje.